Gulê û xweza. Zengilê dersê lê da. Gulê û hevalên xwe hemû hêdî hêdî ketin pola xwe. Mamoste kete hundir û got: Roj baş zarokno. Hemû zarokan bi dengekî bersiv da mamosteyê xwe. Roj baş mamoste. Mamoste ji zarokan re got: Em ê îro behsa xwezayê bikin, behsa tebîetê bikin. Min hefteya borî ji we re gotibû ku bila her kes li ser xwezayê helbest an jî nivîsekî binivîse newsa, ka defterên xwe derxin, em bi dorê bixweynin. Hûn dizanin ku xweza ji bo mirovan gelek bifêde ye. Lazim e em li dar û devî, avê, gul û kulîlkan xwedî derkevin. Em avên derya, gol, çem û newalan qirêj nekin. Em bêle sebeb daran nebirin. Em gul û çîçekan nepilçiqînin. Em çopa xwe navêjin erdê. Der û dora xwe paqij bigirin. Di vê navberê de zarokan hemû defterên xwe derxistine û amadekirine ji bo xwendinê. Lê gulê hemû çenteyê xwe vala dike. Mixabin, ew pirtûka ku gulê helbestekî li ser xwezayê nivîsiye nabîne. Gelek xemgîn dibe. Lewre gulê helbesteke pir xweş li ser xwezayê nivîsî bû. Baş zanibû ku ew ê mamoste jî û hevalên wê jî ji vê helbestê gelekî hez bikin. Hemû hevalên gulê bi dora xwe helbestên xwe û nivîsên xwe xwendin. Hinekan behsa delaliya xwezayê kirin. Hinekan behsa fêdeya xwezayê dikirin. Hinekan digotin xweza, dar û daristan ji bo jiyanê gelekî pêwîstin. Hinekan behsa darên fêkiya dikirin. Hinekan behsa av û deryayan dikirin û behsa masiyan jî dikirin. Gulê jî di helbesta xwe de gotibû ku lazim e mirov ji ajalan hez bikin. Mirov û ajal bibin dostê hevdû. Lazim e ku mirov li ajalan xwedî derkevin. Ji ber ku ew jî canin û perçeyek ji xwezayê ne. Gulê ji mamosteyê xwe re got: Mixabin mamoste, deftera min ya ku min helbest nivisandibû li malê maye. Mamoste jê ra got: Xema nexe Gulê, tê jî careke din ji me re bixweyînî? Piştî ku Gulê çû malê bi xemgînî ji dê û bavê xwe re behsa dersa xwe ya îro kiribû. Dayîka Gulê jê re got ku tu pir belawelayî. Lazim e tu ev belawela bûna xwe ji ser xwe bavêşî. Vêya ji jiyana xwe derxî. Deftera te li alîkî, pênûs û pirtûk li alîkî nabe. Gulê derseke mezin ji gotinên dayîka xwe derxistibû. Îro Gulê hem fêr bûbû ku xweza çi qas bifêde ye û fêr bûbû ku lazim e ev belawelabûn û bêserûberbûn ji jiyana xwe derxe. Bi vî awayî bêtir dê bextewar û serkeftî be.